Omer Dilsoz nivîsî di yek rêzî ev peyv di lîteratûra me bakûriyan de nû ye. Lê başûrî ev çend salin gelek caran guh li vê peyvê bûne û di lîteratûra wana siyasî de vê peyvê cihekî têra xwe bilind çêkiriye. Ew baş lê beled û nasin. Yekrêzî li başûr bi taybetî di konteksta yekhelwestiya dîplomasiya navxweyî ya Kurdan de ji xwe re cihek vedaye û bi taybetî ji bo destûberkirina dîplomasiya navxweyî hatiye bikaranîn. Kurdan li dora vê gotina ka em bi yekrêzî helwesteke siyasî di dîplomasiya xwe de cî bi cî bikin. Gelek kap avîtine berhev û bi salan li jêr û jor li rêyên yekrêziyê geriyane. Hê jî ev ger berdewam e. Aya em ji vê yekrêziyê çi fam bikin? Yekrêzî di mijarên millî û giştî de yek gotin. Yek helwest, yek polîtîkayê destnîşan dike. Ku me bez jî ew e bi taybetî dîplomasiya li dijî derve li ser van xalên yekrêzî lê pêk hatiye bêmeşandin. Bi gotineke din wekî konsensûseke navxweyî ya navmala Kurdî tê zanîn. Xasma ji bo yekrêziya dîplomasî di nava me de çêbe serê pêşîn divê li yek rêz girtinî çêbibe. Ku ev çê nebe yekrêziyeke tam û karêger dê gelek zehmettir be. Alî berî her tiştî divê fêrî rêzlihevgirtinê bibin. Ne ku aliyek li ser ya dîtir nîrê xwe bişidîne û kontrolê bigire destê xwe. Ew ne yekrêzî ye, ew yekserî ye ku hemû serên dîtir tên kurtebirkirin. Kurtebirî dijberî yekrêziyê ye û tê de serfirazî tune. Bereva jî despotî heye. Siyaseta cîhanî di her halê xwe nîşanê me daye ku perrengî û pirdengiya li dor yekrêziyeke firetemsîl bingêha demokrasiyê yekser e. Ev aliyek dîyê meseleyê ye û pê navê em niha ew qasî tev din. Niha meseleya me ka em vê gotina nû ketî nav lîteratûra xwe çawa nas dikin û em ê çawa miyemelê pêre bikin. Berî niha li Bakur em piranî çavnasê gotina tifaqê bûn. Gelo tifaq û yekrêzî heman tişt e. Duwarê maneya ferhengî de mirov dikare her du gotinan di kontestên nêzî hev de têbigêje. Lê ferqên wan hene. Tifaq pêkhatineke mutlaq e ku bi taybetî li bin sîvaneyekî pêk tê. Ji bo tifaqek çêbe banek jî re lazim e. Pêkhatiyên tifaqê pêbendî helwest û rêgezên vî banî ne û wê ji xwe re wekî destûr dizanin û pê tên girêdan. Heçî yekrêziya berî tifaqê durustbûna pêkhatiyan li dora heman rê û helwestê ji te dixwaze. Bi her du alî ve rêz li hev girtin, qebûlkirina reng û dengên hev bêyê dexs û pîkoliyê. Diyekbûna digel rêzgirtina li ferq û cudayiyên hev ji bo yekrêziyê pênase herî baş e. Yani tu yê hem bi ferq û cudayiyên hev rêzî bigirî û hem jî karibî ligel vê ferq û cudayiyê di warê dîplomasiyê de yekhelwestî û yekrêzî bi pêş bixî. Ev têgeh balê hem dibe ser hevgirtineke navxweyî hem jî yekhelwestiya di siyasetê de. Yekrêzî ji koalîsyonekî gaveke pêdetir e. Ew li gel koalîsyonê amaje bi konsensûsekê yekhelwestiya neteweyî dide. Axir em Bakurî fêrê peyva yekrêziyê dibin. Lê aya em ê karibin fêrê tesewûra wî bibin? Ew hê pirseke di guhê gêde ye. Wekî di stranekî de hatiye.
ورنه رزي ورنه رزي بگرن بردن ورنه رزي بهيفيا روجين خوش روني